dema kude bu her tiştin av bedengiye de şikan ezdi çavin tede tiştek dibinim letu jiminre tiştek nebeji evdawi bepey bu beden vekderi ku hedi hat girtin em ji hev durbun be khatir lê tiştek hin li wirma min hevî dikir tu bimînî lê tu wek bayê revî ez li cihê me maye tenê bi gotinên ku nemane evdawî bêpey bû bêdeng wek derî ku hêdî hat girtin em ji hev durbûn bê xatir lê tiştek hîn li wirma dibe ku ev her du jî nerast bûn dibe ku ev tenê dem bûn lev hestin jî maye bêpey bêdeng dawî bêpeyv lê dil hîn daxive her tişçû lê ez hîn li wirma em ne axivîn dema ku divê